Selamun aleykum, merheba ji we re gelî beşdar û guhdarê min î delal û hêja. Bi xêr û xweşî, bi aramî, bi aşîtî, bi silametî, bi tenduristî min înşellah. Hûn çi bixwazin Xwedê bidî we, her tişt li gorî dilê we bî. Balgehê we nerm bî, wijdanê we rehet bî. Xewnê xweş hemû para we bin înşellah. Guhdarên hêja weke hûn dizanin îro çend ro bernama me ya xewna Teqê dest de ye yanî însan di xewnê de dest bibînî. Îro jî tê dîsa teqê dest de ye. Însan di xewnê de bibînî gewa wî destê wî na wilo pihnê destê xwe neqiş kiriya yanî hîna jî neqiş kiriya. Şîrova wê çi ya? Dibê ê ku bibînî gawî destê wî na îhne kiriya pihnê neqiş kiriya. Dibe ew însan wê kêmasîkek lê peyde bû, wê kevî kêmasîkê. Ya jî kê wê hewcê hîna bî ya jî wê kevî zerarekê. Demekî di xewnê de dîtina desthinekirinê ne xewneke xweş e baş e. Ew yek ya di dua dibê man raa yemîn û qet'et feno yehlîfu yemînen facîreten. Ê di xew de bibînî gawa wî destê wî rastê hatiye qutkirin. Bibînî di xewnê de destê wî rastê qut bûye ew çi ya? Bê ew însan wê sûndeka gunehkarî bixwî, sûndeka bi darowa wê bixwî. Carna jî delaletî ser diziyê jî dikî ê ku di xewnê de bibînî gayî sond dixwî. Ê ku bînî di xew de û men qet'et yedahu reclahu ê ku bînî di xew de ga destê wî û lingê wî na hatiye jêkirin ew çi ya? Bi ew însan wê bimirî. Belkî jî bikevî hepsê. Ya jî tê nexweşîkek wê lê perde bibî ku ji dest û linga bikevî. Ya jî wê feqîr bî ya jî wê hewce bî. Kî ê ku bibînî ga dest û lingê wî qutkirî na. Ê ku bînî di xewnê de Gawî karekî bi destê çepê dikî her wekî ku bi ê rastê dikî. Yanî kar û emelê ku bi destê rastê dikî bi wî hawî kar û emelî bi destê çepê dikî. Ew çi ye? Dibê ew însan dibê wê quwet û hêzeke wî çêbibî wê quweta wî ser dijminê wî çêbibî. Vêce dibê ê ku bînî di xew de. We mentalekê da û ê bînî gay destê wî na dirêj bûya dirêj bûye dirêj bûye bûye weke misasê. Ew çi ya? Dibe ew însan wê zulmêkî li ser malê xelkê. Dibe ê ku vê xewnê bîn yanî bibînî gay destê wî dirêj bûye weke mizraqê weke misasê bege milûk bî dibe wê mulkiyeta wî zêde bibî. Belê. Ê ku bînî di xew de gay destê hin destê wî digirîn ya ew destê hina digirî ew çi ya dibe wê rizqik jê re werî. Ê ku bînî di xew de ya di xewnê de bibînî ga her du destê wî na î qutkirî na û ji hevdû ve nabin ew çi ya dibe ya birayê wî na ya jî zarokê wî na wê fitna wî kin. Ê ku bînî di xew de ga destê wî destê însanekî de ya. Ew çiya dibe wê hinek kevina beyna wî û malbata wî ne. Û belkî jî tê bibî qatê siletî rehmê ye. Ê gobîn di xew de ga destê wî qut bû û xwîn jê tê. Ew çiya bi esaba malen we reca îla beledî. Wê malên kevî destê wî wê vegerî bal welatê xwe va. Îca ê got bîn ka destê wî jê dibî û xwîn jê nayê dirabî ser xwe a bê ew însan wê bi kêrî xwe werî. Dibe ê got bibînî di xew de gawa wî destê wî na wilo bi qirka wî ve ye aha wilo ew çiya dibe wê mena xwe ji guneha bikî. Ê got bibînî di xew de ga destê xwe wilo li hevdu dixî aha wilo. Ew çiya dibe ew însan wê feqîr bî. Ya jî wê nuqsanîk li bedena wî çêdibî ya li zarokê wî ya jî li birayê wî na. Ê got bînî di xew de, ê got di xew de bibînî ga ev damarê destê wî na wilo teqiyan û xwîn jê tê ew çi ya? Dibê şîrova wê jî ev a. Bi îmkana xeniyan zehebe min malî eger dolemend bî wê malê wî ji serî bi qasî wê xwîna ku di xew de dîtiya. Eger feqîr bî wê malin kevî destê wî na. Ê ku bibînî di xew de gawê destê wî na wilo bûya weke bêra. Ew çiya dirêj bûya dibe ew însan wê emrê wî dirêj bî. Ê ku bibînî di xew de gawa wî destê wî tengayê de ya ew çiya dibe wê kevî tengayê. Carna jê jî kê dîtina dest di xewnê de delaletê ser sinetê wî jî dikî. Bê ka çi sinetî dikî? Mesela heke necara heke mesela dîwarciya delaletê ser wê jî dikî. Delaletê ser mubayayetê jî dikî. Carna jî însan di xew de bibînî ka wî destê wî tune ya delaletê ser dolemendiyê jî dikî. Yani çilo dolemendiyê yanî ji Xwedê pê de tişkî ji kesî naxwazî. Çi bixwazî ji Xwedê dixwazî. Ê got xew de bibînî ga destê wî spehî na wê halê wî spehî bibî. Ya jî kê Ê gobîn gava wî destê wî xweş delalin sipehîna ya ew ya zarokê wî na wê bibin tabîb. Wê malê wana jî kê xweş bî baş bin. Û carna jê jî delaletî ser musafaheta dosta jî dikî. Belê. Ya jî kê alîkariyê bi kiraciyê xwe re wê bikî ku hebin. Carna jê jî kê dela husnul yedî ala nasrî ala al ew çiya dibe întefa bi qerîbî ew ê êgo nîzêkî wî ne xwediyê wî na wê qenciyê bi wan re bikî. Ya jî êgo jê hez dikin. Ya jî ew rezeqe min heysu la yehtesîbû Xwedê Teala wê rizqekî bêguman bidiyê. Êgo bînî di xew de gawa wî destevala ye çi ji destê wî de nîna ew çiya ev jî şîrova wê ev a ji kar û emelê xwe vala dibî betal dimênî. Ê ku bibînî di xew de ga destê wî wilo î girtîna ya jî girêdayîya ew çiya belê. Ê ku bibînî destê wî na girtiye ya jî girêdaya ew jî şîrova wê na delaletî ele fesad dînî a dînê wî na di fesadê de ya. Zêdebûna dest di xewnê de nexweşiya. Delaletkî ser ê got destê wî zêde bî ji hina re jî ne ji her kesî re yama beseruhu. Çavê wî wê kor bî wê îhtiyaca wî bal kopan bimînî. Guhdarên hêja bernama me ya xewna îro jî heta vê derê. Xewnê xweş, xewê xweş, şevê xweş ji we re bin înşellah. Balgê we nerm bî, wijdanê we rehet bî, xewnê we hemû ê mizgîniyê xêrê bin. Bi xêr sibehê jî tê bernama me ya desta sibehê jî wê berdewam bikî. Dayê niha bi xêr û xweşî bimînin.